Mala min e aman û sablin dera sehê deştê. Xwêna kûrê ez ê rabeska dişerê bira hêdî hêdî bîne xwarê birînên wî îla bî xwîna reştê. Xwêna mala min e ez ê birîndar e îhlal aman û sa. Xwêna kurê xwe wezê doxtor û hekîma bîne laş vê bilîsê. Ax bila beyne dilşerê bira derman ke laş xwêna şîr û kelsê. Xwêna mala min e wezê biçim bojê la sûka tarî. Ji kula dilê xwe re wezê destmalekê bikirim la kesk û morî. Xwezê rê kir delala dilê xwe re ola şohê jûrî. Xwela kurê ez ê bena dilşerê bira bilind e dîrekê têlê wa. Xwela mêgê xwe delalê min ça sala ma bîn dala aman û sêwa. Piştê çar sala delalê min cinazê mal mûrga ala Edenê wa. Xwelo mala min ê piştê cinazê delalê min belî bî. Berê wî dan toka wêro ala berpirê wa. Xwelo kurê xwe tike durê tine bî deynê hesê çar xwe ala birê wa. Delalê dilê min veşartin bi dû pêça paşî îstê dihê wa. Ax mala min ê wezê bi destmalekê çêke laş xwe re mere. Xwelê kula dilê xwe re wezê dênim ser nexşê êla lîlo pere. Xwela mala min ê wezê rêkim zûzanê ji îşkezî zera xwe re. Xweda kurê xwe wezê binê dorê êmla çora nîne. Xwezê bîjin xwe tu ê hez bike ela bilezîne. Te tu ê doxtor û hekîmê vê dinyayê êla vecebîne. Ax belkî çarekê ji hîna delalê dilê min û te re ola bibîne. Xweda mala min ê bejna te bilind e ela îskele ye. Rojka tu ji mal derketî dijminê xwî xwe ket be ey şopa te ye. Xweda kurê ez ê Xwedê xirab bikim morka havalê xwe yê dijmin rakir ser nokta te ye. Xweda kurê ez ê rêka vê şingalê êlal min berware. Welo ketin tê do dehşê xorî wek gulê hare. Xwelo mala min ê delalê min girêdal wa û çax seware. Xwelo mala min ê bêza xûkê êla berê birî. Wela pêlê bîxa bîrî îlal hefitilî. Xwela mala min ê ça cûtê bira girtiş xwe ra ola hêsî kirî. Xwela mala min ê bêza xûkê êla waldûlê da. Serê vê biharê bamê bava deybîr û pîlanê êla xwe girê da. Çawa destê cûtê bira girtin hêsî kirin berê we do zêndana tarî îlal bin erdê da. Xwela mala min ê bêxwe bîrî tê wa ola dilezîne. Xwela mala min ê pêla navê êla hor û dîne. Xwela çaş xwêka dişêra hatî vê salê êla reş mizgîne. Xwela mala min ê bêzo xûkê ne gund e êla ne welat e. Ji kula dilê min re pêlê avê diherike êla vê dinya te. Xwela çeng û bazikê min şikestine ez nikare êla vê nava te. Xwela mala min ê vê Êraqê êla binê dinê. Ji kula dilê min re qenc û xirab berê êla xwe didinê. Xwela kurê dayê bîmez kemê zaro û kêm min tinê. Belê temaşevanên hêja, em îro bi bernameya Avazê veşartîn. Em navçeya Dihê li gundê Torik in. Mêvanê bernama me dayika Xetîce Ozbayî. Merheba dayê, tu çawa yî, tu baş î dayê? Boş e. Hemû hîn boş bê, ev jî boş e. Xwedê ji te razî be. Xwedê xweşikê bêxtê, Xwedê sirehet û edaletkê bêxinê vî gelê mezlûm. Ti kes nemîne zêndanê de, kes nemîne hezret û çûlûtiya, kes nemîne xerîbiya. Amîn înşallah. Dilê me kul e, Xwedê em wey gotî em derdbêjî, em ne dengbêjî xwişko min ê, dilê me tejî ye. Belê dayê bi rastî jî dengê te. Şeş şeş şê ba bîjam kulê dilê xwe xilas nakin. Ji xwe ev stran te pir xweş got dayê dengê te sewta te tu her hebe bi rastî jî. Dengê min rastî gelek nexweş e. Na na dengê te xweş bû sewta te. Na na. Yo mirçekê tîşehê qisûrê narê na qisûrê hebe jî efû. Na na tu qisûra te tune yarî. Yadê ev stran tu ser kê dibêji gava ku tu dibêj tu xemgîn dibi. Erê mala min ev stran min ser birayê xwe got, min ser zarokê xwe got, min ser keçiko xwe got, min ser biraziyê xwe got. Çi bû birayê te, zarokê te şehîd ket, qisko min jî çûlê ye, biraziyê min jî şehîd ket. Dilê me tejî ye, dilê me behra bêbinî ye, tejî kul û keder e. Em çi qo bîjî em nikarî xiloskî rastî. Erê walla çi bikî. Dilê dayîko tev kul û êş e. Nê me tinê wek me hene, ji me xirabtir jî hene, ji me çêtir jî hene. Erê dilê me gelek tejî ye. Xwedê bike dilê kes di neşewite. Xwedê li me jî bê rehmê. Dayîko ti kes di negirî, xwişko ti kes di negirî înşallah em jî. Dilê me heto çi ezmûn û tejî kul û keder e xwişkê. Erê Xwedê. Dayika Hatice em dixwazin hinekî tu behsa xwe bike, em te hinekî nas bike. Te gelek zehmetî kişandî wa xuyayî. Em eslê xwe ji vî gundî ne. Em nuht û çarê koçberê vî gund şewitîn. Em jî çûyî bajara. Wey gotî em bikîne ke em Kurdî, em bîje em ne Kurdî jî em nikorî em îxanetê li xwe dikî, em xwe xweyî derketî, zarokê me mişhed bî. Em çûyîn Êraqê ve 10 sal e ve 13 sal e zarokê min wê dê ve 10 sal e ez jî li wê dê ez nîko îsal serbest bî ez hatim. Dilê me tejî kul û keder e, xerîbî nexweş e, derdê xerîbiyê me gelek kêş o. Erê Xwedê wek me jî hene ji me xirabtir jî hene. Em jî wek hovol û wey hûgir o em ne pûşman in. Vê dew û dûzê em çi bê serê me jî em ne pûşman in. Em razî ne li halê xwe rêk û şeref namîsê ye. Xwedê dayê bi xweştir çi bî. Yani we jiyana xwe ji ber vê zulmê we koç kir û çûn aliyê Iraqê ne wisa? Bajarê Tirk û qedekê Kêşo li wê rê jî zarokên min cizo xwin em çûn Êraqê. Wê dê jî wê dê jî girtin kirin hepso. Sê sala ma hepsê do xweyî zarok ji wê dê jî bêje rê kirin bajarê Silîmaniyê nû zarokê wî zo xwe li xwînin ev her du zarokê wî ne. Ew xwe Silîmaniyê ne em jî re xwe jiyanekî em yanî jiyana penoberiyê me gelek dîtke me gelek kêşa. Maşallah hûn gorî ew zor û zehmeta we dî jî hûn gelek bi hêz in. Hûn gelek bi xwe bawer in. Ti cojî em xwe bawerî em dew û dûzo xwe bawerî ti cojî em noyê xwe em xwe poş ve nodiyê heta rojkê jî emrê me heye ezmanê me bigere hê em xwe yê dew û dûzo xwe ne xwişko me. Dayê te got em 98 wan da ji gundan sirgûn bûn derketin. 94 gund xirobî em çûyîn bajaro bajaro jî Xweşî tunînin ti dera. Ji çanda xwe dûr ketin yanî. Çanda xwe dûr ketin. Piştî 10-12 sala gund hemî xirabî nîko hêdî hêdî hatin çend molî hatin vê dê xanî çêkirin ve pêşo 10 sala hema xanî di dû çêkirin ve di sê sala xanî pir çêkirin vê dê. Belê. Ya dê gava we hûn koçber bû hûn çûn jiyana derve ji we re ne zehmet bû gorî jiyana we yê gund. Gelek zehmet bî, gelek zehmet bî. Min gundê xwe berde biçi bajarê xelkê, min neelimî, ezman nezane. Ziman nezane. Erê Xwedê, gelek zor e Xwedê. Em çûn doxtor û me ezman nizanî, me nizanî em derdê xwe bijî. Me nizanî em çî kîj derî me. Carekê pirsî got here mektebê bixwîne bizane. Got vî emrê ez ê nîko çi çi mektebê bixwînim bizanim. Gelek bandor ser min kir wê. Ez çendekê çû mektebê jî hişê min derî dibî min tişt mektebê jî fêhm nekir. Erê Xwedê zarokê bî girtî bî hişê min ser derek dibî mealim got ez zanim te li vê tu bigirî lê belê hişê te li derî diye. Dişî te ser derî diye nokeve serê te got rast e. Ya dê dikare hinekî behsa çanda vê derê bike. Xwedê çanda vê derê sa. Çiyayê vira. Çiyayê vêrê çiyayê osê ne. Heywan cihê heywên e, cihê cûht û cûbor û gelek tunî rast hene, dehl hene. Gundîk ovî ye. Gundîk gelek ovî ye, xweş e. Erê wela gundîk gelek xweş e, ovî ye. Cihê piçekê çiyalê gelek xweş e. Çaxa hûn ji vira çû te biriya van dera dikirin wisa warê xwe cihê xwe. Bo me tu ci xewnîk û bojoro nedît. Me dewamê xewnê gundê xwe dîtin, hezreto gundê xwe yê ox şîrîn e, oxo xelkê ji mûro no bi cihûwar, çi miqamî bijî, coy dijî oxo mal me şîrîn e, welî kuçê raporî dibijî oxo mal me şîrîn e, wey behiştê ye. We tim xewna gundê xwe didî. Erê xwedî me tim xewna gundê xwe dîto, bijin şom şekelê welat şîrîntir e xwişko min. Gelek gundê me li me xweş e. Gundekî çiyo ye, her eşyoyê tiştê xwarinê tê de heye, her tiştê de heye, gundek ovî ye, gelek xweş e. Dayê demên borî hûn li gund dijîn ya hûn diman, hûn diçûn cem hev dijin, we jiyanek wê hevpar hebû, ne wisa xweşiyek hebû. Bêriyê xweşî hebî, em We tev disiran ya dê wê çaxê? Mestiro, em çûn pincorê dinê ve mestiro, me gêrûsel hêro mestiro, me cuhnîl kuto mestiro. Em hemû derketo dewamî gundî keyfî bî, miletî keyfî bî. Her dewamî hez ku em dowe to do. We gihan top dikir. Xweşî me giyo top dikir. Em çûn çirovê, çûn çiyê kivorko, sohyozê gundê me hemî cî heye. Tu navê ew kanyana û çiyana û ciyê warê xwe kişî zanin wisa bîra te daye. Hemiyê zonim, hemiyê zonim gundê me. Bîranînê te jî li wira gelek hene nika? Xwedî gelek hene, gelek hene. Me heliz dirû, me çilûl birî, me toxil dirû, gund heywanê me zehf bî. Gundê me gelek cihê şixul û kor tê de heye rastî. Yani hûn di warê xwe de hîn kêfxweş bûn, cihê xwe de hîn cihê xwe de gelek kêfxweş bî, rehet bî, derd û kul tune bî. Wek niho zarokê me corekê hey êk biço eskeriyê dûr keta zarokê me şûn dûr naketa mûlgûta qey derd û kul başqe tunûnin. Vêca em niho rênî ew ji xwe ne tiştek bî ew ne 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 derd bî ne xem bî jî lê niho em birênî zarokê me li kû dê em li kû dê. Çûl û çiyo li xerîbiyê êk mal tuniyê wan neçûn ne rebî neçûn Ewropa. Elhasilê bonî nexweş e vî zemanî vî dewrê. Yanî te got birayê min jî çû keçika te jî ez bawer im. Wekî di? Min sê zarok hebî êk ji min re neman her du zarokê min ketin hefsa tirko cizayî giran dibo derbasê Iraqê bî keça min jî kiçikûk bî çû çûlê. Erê Xwedê şo mereq û gelek mereq kir her du birayê girtin ew jî çû çûlê ew jî nemoş min re ez jî çûm bo zarokê xwe dijmin belê xwe ji me venekir bo sqîl mola me kir û vêtin ser molê pirsiyaro min kir ez jî nehatim ez jî mamê ve 10 salê min temam bî ez nîko îsal hatim. Erê wela ji Iraqê hatim. Te gurbetiyê Xwedê gurbetiyê me gelek ber xwe daye wele. Erê Xwedê me serkeftiş te re bi rastî jî bi sekna te re berxwedana te re. me gelek kişo nexweş bî ne welatê me bî me nedikarî em derdê xwe ji wan re bijî. Çend sal em mayî wê dê me nikare bijî em ji ber çi hatine vê dê. Sedemê çi em hatine em vê dê re derketine em noçî me li got zarokê me îşê wan li vê dê nehatine ji xwe re karê bikin. Xeberdar me re xwe tune bî rastî ne wek me bîn ehlaqê û fikr û ne wek me bîn rastî jî. Yadê tu yekcaran ji bo kurê xwe keça xwe tu distirê cem xwe ne wisa? Xwe ji xwe re dibîjim heta sibxwe sihorê serê xwe do çêlkim ji xwe re dibîjim heta bi sibe xew çavê min nakeve ji mereq û ji vî milî ji wî milî derd û kulê min pir e. Ew gava bîra te tê, tu ji bo wan jî tim distirê ne wisa tu dibêje kulê dilê xwe çeyî tu derdixî. Ez xwe re tenê çêlkim el bîjim hiçkukê dilê min heçku rehet bibe. Tu çiqas bibêje hewqas bîna te derdibe tu rehet dibe. Bibêje bêhna min firehtir be heçku min derdê xwe derman kir rast e. Erê wala. Yani bi rastî ji hewqas êş te dî lê baş bû ku tu car jî welatê xwe tu vegeriya. Ew jî baş e tu zanî tu giha xwezaya xwe, axa xwe, welatê xwe. Erê wala înşallah bi xweşî. Kes nemîne her İnşallah hîn rojê xweş tê bibîn yani. İnşallah. Kes nemîne hezreta welatê xwe, kes nemîne hezreta xerîb yo. İnşallah. Efûkê umûmî bê. Zarokê min jî her kesî her kesî her kesî vegerê cih û warê xwe welatê xwe welatê Ya dika moro nabe malû Ji bo wan dikare stranek dijî ji me re pêşkêş kin. Xelo Xwedê ova bikeve torike êlal kûrte da Xelo mala min e dilşege dil bira ger ha dûra dinê ê ha danî te da. Xwela mala min e dayka dilşewa danî li kêlekê da. Xwela mala min e vê cizîrê êla devê wabê. Xwela mala min e di kelaşê bo delala ola ma betabê. Xwela mala min e vê cizîrê êla wal kûtê da. Xwe mîra te dijmin top û tangê êla xwe girê da. Xwela mala min e cinazê keç û xortê me hemûne ela nav xwînê da. Xwela wanê êla heya wanê. Xwela mala min e grûbê gerîla ola darişanê. Haco mêro misilmano çekê xwe hergirti vê delalê dilê min mane ela ser dikanê. Xwela mala min ê wezê çûme ela serê sîlka. Kula dilê xwe ra wezê bidrîm bedilî cilê êla zava bîka. Xwela kurê ezê yê delalê dilê min mane va safet û ûla va sedrîka. Xwela mala min ê dilê min hêlîna ola teyrê narî. Ax pirî xwe da çû ezmanê êla reş û tarî. Xwela mala min ê ya hatî serê min re bena Xwedê neke serê Eyûb pêxemberê êla kirma xwarî. Ax dilê min hêlîna ola teyrê dîsa. Xwela mala min ê pirî xwe da ola çû helîsa. Ya hatî serê min re benê neke serê êla Nebî Îsa. Dayê ev stran te got pir xweş û bi rastî jî deng û dilê te sax be. Ev stran tu ji kengî da dixwînî, te kengî te çêkiriye? Min hemû ji xwe re çêkirine. Min nexwendine jî û min hemû ji xwe re çêkirine. Te li cem xwe ew kiriye? Min li cem xwe çêkirine ji xwe re. Erê. Te ser birayê xwe, Min ser birayê xwe, min ser biraziyê xwe, min ser keç û kurên xwe, min ser xweheziyên xwe, min ser pismamê xwe, min ser duhmamên xwe gelekên Xwedê. Nayêne hesê. Tu karinekî behsa xwe, keça xwe, birayê xwe û demên borî bikin? Di demê borî ez ji te re çi bîjim? Jiyana te berê çilo bû, nika çawa ye? Jiyana me ji berê, berê em ji xwe li gundo vî jiyan heywan vî û bêrî vî û kêrî vî û dehl vîn û çirav vî û her tişt hebî. Em çûn biharê kulîl û heşîn li viyan heta berfê ketin em çûl û çiya vî, îşê heywan vî, dinê ve vî. Piştê hingî em çûy bojor em moyî moldo, ketî moldo sixintî ji me re çêbî, nexweşî guho me, me mereq kirin. Zarokê me mişhet bîn, birayê me çûn, zarokê me çûn çûlê, çûn ji derve, nexweşîkî welî guho me, me psîkolojîka xwe xirab kir. Ez çiqasê xwe de bi psîkiyatî doxtor tedawî bîm. Hêdî hêdî piçekê baştir e niho. Welî jiyan welî dewam dike. Sedema vîya jî ku ji warê xwe dûr ketin, ji xwezaya xwe dûr ketin. Ji xwezayê dûr ketî, bajar me nexweş bî, li me nehat, çiqas çûm doxtorê goto ji vê dê here, here memlûket hoyê bo dil te noyê. Ez wê dê rehetiya min tune bî, dewamê el doxtor li xesta bî. Erê Xwedê wila qosê ez hotîm çûm wê rexê biçekê hoyê xweştir bî pitil min ho bî ji dilê me nerehet bî, dilê me nexweş bî. Ya dê gava hûn diçûn hûn diçûn zozana hûn diçûn bêriyê cil û bergê we çi bû we çi xwe dikir? Cil û bergê me eynî bî îco deyiş nebîne. Îco cil û bergê me ji roja ho ez fikiro ketîm ev cil û bergên em çûy bojêr jî eynî û em çûy wî milê he jî eynî. Ê botî dibêje kirasê botî. Kirasê botî eynî ev cilê me ne eynî pêço me eynî ye îco min deyiş min bedil nekir. Min cilê xwe îco ne li bajarê Tirko ne li bajarê Iraqê jî îco min bedil nekir. Em carekê çûyî hema ez çiqas ez biçûm bajêr goto tu Tirk î hema hej min goto ser heniya min nivîsiya tu bijî min tu Tirk î bijî goto min dewa cila bedil ke hin cilê di xwe ke min got wela min cilê wan xwe neke cilê xwe ez çim ku ez cilê xwe. Ya dê niha jî em bêjin jinê ku navsale Ne emrê xwe pir ew. Cil û bergê vira hîna xwe dike. Xwedê niho jî cil û ber yên navsere yên kiçîtir piçekê yên kiçîtir piçkê wey bedil bîne wekên Govenda da xwe dikin. Govenda da wekê ehûlê xwe dikin wey dijî piçkê bedil bîne wekên tirko piçekê cilên teng gumlek û eteklî pando tiştê welê xwe dikin. Xwe em eynî. Yên wekî me ji me meztir em eynî cilê xwe me î Weş û ji çanda xwe dûr neketin yanî ji cil û bergê xwe. Em çanda xwe dûr neketine. Olê cilo ve ezmanê xwe ve ezmanê me kurdî wek me zarokê me jî zanin xeber bidin me ti cu tirkî û molê de xeber nede heta ezmanê xwe ji bîr bikin. Çil meytebê ji xwe ezmanê tirkî zanin ez zarokê me ji xwe êrwe qil çil meytebê ezmanê wa girtine. Ê kurdî da Ê kurdî erê kurdî erê wala. Çand û çand û hunera kurdî eynî ev ji berê de em jî dûr neketine eynî me bedil nekiriye em wek xwe ne. Erê Xwedê. Rastî xweş e mirov ser çand û hunera xwe, zimanê xwe dibêje giha li ser koka xwe hişin dibe, hîn dibe. Ziman jî her tişti dayê, ziman dayik e, ziman çand e. Îro dinyayê çixa netew heye bi zimanê xwe, bi çanda xwe mirov nas dike. Nasnama herî mezin ziman û çand e. Wala insonê her kî ser koka xwe heşîne li ve gerek gerek kulîlûk ser koka inson di heşîn nebe. Yanî ji bo ji bo ji bo pêşerojê peyama te çi ye? Ji bo pêşerojê jî el xwazim kî li kû dê bibe kultura xwe ji bîr neke, ezmanê kurdî ji bîr neke. Urf û adetê xwe ji bîr neke, eynî wek xwe be, em urf û adetê tirko negirî, em yê erebo negirî, çimku ew jî yê me naxwazin, nagirin, em jî yê wan, em naxwazin kes jî bigirî yê wan, em wek xwe bî. Ser kultura xwe dewam kî heta em saxî, heta em çi çend bajarê xerîb û biçî Kû dê jî em wek ser oxo xwe hez ku em ser oxo xwe jiyan bikin. Hez ku ser oxo xwe em jiyan bikin. Ezmanê xwe, urf û adeta xwe, kultura xwe em ji bîr nekin, em berdewam bikin. Hewalê dixwazin zarokê xwe jî her kes welî vê vê kulturê bielimînin. Ya herî rast ev rast. Ya dê dikariş me re stranek dibistirê stranek tu tenê li malê dimînê wisa kela te radibe an jî tu berê hûn diçûn bûka hûn diçûn govenda hûn diçûn bêriyê we davî ji ber hev da we digot tu qolî we dikirin. Yê govendî em çûn bûko me li goto hino li me vegerand û xwî xwişkan bêrexme zor bîjî. Erê em û hotî tewlê lê bûkê em bîjî were. Tu kari bêjî ez jî ji te re vegerînim alîkar bim. Em bijî bûkê em û hotî tewa dema em çûn ber dergê molo bûkê me goto Derokên hoy dev xemlîne derokên hoy dev xemlîne. Te bîja. Vay her bijî. Dayko çorê ser helîne Dayko çorê ser helîne Dodê welat bivîne Dodê welat bivîne Denegirî dayko minê Denegirî dayko minê Tejî zedê zer bozinê Tu jin û ezîzê minê Norînê daye çema do Delolê daye çema do Hêsrûka daye rûya do Ew ji qehrê bav û bira do. Hey norînê rê ve rê ve Hey delolê rê ve rê ve Ber dîwarê vê qesrê ve Dilê dayika kûr ma pê ve. Wel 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 çi xweş stranê xweş hûn dibêjin ser bûka. Ser vî gol goto. Dilê dayê ku şewitiyo. We çaxa destê wan hene dikir an jî çaxa bi rê dikirin? Wala me çaxa em çûn ba derî bûk xemilandin me li goto ah siwal kirin me tanî em tehta vêce me goto me biro hoy me biro me hîle li bavê wê kiro. Me şima dertê xisib cî me wel goto me. Me digot îşa me hîle li bavê bûkê kira. Me hîle li bavê bûkê kira. Pir xweş bi rastî jî. Îja îro ev tiştan nemayî ne wisa? Li şahiya daweta. Ji xwe êdî nizanin bîjin jî rastiyê vî zemanî ji xwe nizanin bîjin jî wî zemanî di roja sê roja dewamî devî da til kirin hino li got û hino li wa vegerandin heta nîvê şevê di roja sê roja dawet welî devî berdewam kirin çêr xilas nabîn. Lê niho hêdî cir dowa ti devî nemaya hemî biya saz û biya tiştê nî yeke bi nema rastî. Dayê herî dawî tu dixwaze ji bo me hemû Kurda vî gelî tu çi dibêje? Peyama te çi ye? Şîreta te çi ye? Ez dixwazim ji bo bi tûnê gelê Kurd serketinê bi tûnê gelê Kurd re dixwazim xwe xweyî derkeve ti kes xwe nefroşe tiştê beredoyê tiştê bi qermê qurîşî pere her bibe ba zarokê xwe çûl û çiyo wey gotî her kes xwe xweyî derkeve nemîne wo do bijan biro ne pişta xwe din hebû di destê xwe bidin destê hebû di oşîtiyê bixwazin silehetê bixwazin îşallah çê bijî em xwe bidî hebû di em xwe hin nedî vîmlî nedî wîmlî nedî pero îşallah yê çê bijî erê wey gotî çêrûko mazinê me ne gotî em xwe nekî êk em ê biçî êk bi yêk. Xweda em xwe nekî yek em piş nedî hebû de em hemê bi behro guro hekê poçekê ji me ji xwe re vegir wey gotî me wan do bike em jî el xwazim her kesê kurd xwe xweyî derkeve destê xwe din hebû de li urf û adetê xwe xweyî derkevin zarokê xwe xweyî derkevin girtkê xwe xweyî derkevin serê çûl û çiya nemînin wo tangyo de kes cinaze hêdî ser doykê xwe de neyên me jî me dîtî xwedê bikê kes di nevînî îşallah kes di nevînî jî xwîner jî hê îşallah xwedê kê xweşî dê bi tûnê gelê Kurd o îşallah dayê mala te ava em gelek spas dikin xweşî kê ji bo nê bilind rêkiş me hemiyaro gelek spas dikin dayê xwedê kê dilê wê li destê wal qadihê îşallah bîjim bes e kuştin bes e xwîn bes e her kes destê xwe bikê destê hebû dido ser kursî çîzin bikeftê Ti kes di molê xwe mişhed nabe yên çûl û çiyo jî yên derî dertûnê zêndûnê jî hemî li molê xwe bizibirin Belê dayê mala te ava be Xwedê ji te razî be. Em gelek spasiyê xwe li te dikin ji ber ku te mîro kirin mêvanê xwe. Mala te ava be tu her sax be. Belê temaşevanên hêja vê gavê em hatin dawiya bernama xwe em ê bernameya xwe bi stranek dayika Hatîce bi dawî bikin. Xelo molo min ê honîkê molo bovê min bilind e lo devê ovê. Xelo molo min ê honîkê molo bovê min bilind e lo devê ovê. Xela birî dijmin kete lo devê novê. Ço cenazê bo xweş mêro kuştin ovê te lo devê ovê. Xwelo molo min ê rêko vê şengolê lo berê birî. Xwe kofirhê dehşê keti nêv do lo ser jê kirî. Xwelo qurban bibim dil şêrê biro wek şêr û pilingo lo nêvo xurî.